Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar rojane kiryar û binpêkirinên mafê mirovan derheqê welatiyên Kurd de dikin. Herî dawiyê jî çekdarên Sultan Mûrad lêdan û binpêkirin derheqê çalakvanekî sivîl ji derbederên Xûteyê encam dan. Çalakvan û mîdyakar Bîlal Seryûl ji malpera Heleb Elyom re eşkere kir ku grûpa Sultan Mûrad ya çekdar ew beriya çend rojan li bajarê Efrînê girtin û bi tundî lêdan. Di pêwendîke telîfonî de Seryûl ji Heleb Elyom re tekez kir ku roja pêşema borî heftê vê mehê çekdarên grûpa Sultan Mûrad li cadeya Fêlat ya Efrînê ew girtin dema ku wî hin wêne li cih û cadeyeke sivîl ku ji her kesî re vekiriye û neqadexekiriye girtin. Seryûl serbar kir û got ku wan çekdaran bi tundî bi qarîş û qamçiyan lêdan û cihê lêdana wan hîn di laşî wî de maye. Ji ber ku çalakvanê sivîl beriya niha di encama topbarankirina rejîma Esed li ser Xûteya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê di pişt û ûr û kêlekên xwe ve birîndar bûbû, çekdarê ku ew êşkence dikirin ji qest ve li heman cihê birîndar di laşê wî de bi tundî lê dida û ew êşkence dikir. Piştre ew êvara pêşema borî veguhestin cihekî din û navê wî cihê Qîparê bû. Seryûl dibêje, Li wir jî dema ku min ji wan re got, pişt û zik û kêlekê min birîndar in, careke din bi tundî, dest û ling û rûyê min dan û îşkencekirina min berdewam kirin, du carên din jî ta ku roja yekşemê yazdehê vê mehê ez serbest berdam. Çalakvanê sivîl Bîlal Seryûl di berdewamiya gotina xwe ve mixabiniya xwe derbarî wê kiryara ku li ser destê çekdarê Sultan Mûrad derheqê wî hate kirin daxuyakirin û got, Ew ji ber sitemkariya rejîma Esed ji wan re ji Xûteyê derketin û mixabin îro ew li Efrînê jî radestî sitemkariyan tên û ew tu caran wê lêdanê û binpêkirinê ta ew sax e ji bîr nake. Hejmareke berfereh ji çalakvanên Sûriyê wêneya Bîlal Seryûr ku cihê lidanê û îşkencekirinê ta niha li ser laşê wî diyar e di torên civakî de belav kirin û bi tundî şermezar kirin. Lê ji aliyê xwe ve çekdarên Sultan Mûrad ta niha tu daxuyanî derbarî girtina Seryûl û sedemên girtinê û îşkencekirina wî belav nekirine. Bîlal Seryûl çalakvan û mîdyakarek e ji derbederên bajarê Dûma ye. Di sala 2014 an de di encama êrîşeke ezmanî de dema ku binpêkirinê rejîmê bi kamîraya xwe belge dikirin, hatibû armanckirin û birîndar bûbû.